El-men yan jî el-munneh tu însanek minnetê li ser êkî bike çi tişt e? Ve huwe zikrul munneti lil mun'imi aleyhi ala sebîlil fexri aleyhi bi zalike vel i'tidai aleyhi bi ihsanih. Minnet ew e ku tu ew başiya te li ser êkî kirî tu bikeye fexr û şanazî bixwe. Tu li ser bi xwe bike fexr û şanazî. Te tiştek bo êkî kirî, tu fexrê bi xwe bînî. Tu bêjî min başiyeka geleka mezin ya kirî û min başiyek û qenciyeka li filan kesî kirî yan jî tîcahê wî, wacîhê wî, miqabilî wî tu vê axiftinê bêjî. Tu li ser wî bike minet. Eva hinê dibîte el-munne. Her qenciyeka bî tu li êkî bikey, wê qenciyê tu bîra wî lê bînî yan tu li cihekî bêjî, eve dibîte minet û dê tu biye mennan, vê tu hişyar bî. قال القرطبي رحمه الله المن غالبا يقع من البخيل والمعجب بيشتنديك منتا دائما شولê kê ye got şûlê mirovê bexîl e û ew ê mu'ceb bi nefsa xwe. Mu'ceb el-i'cabul mer'i bi nefsih êkiş muhlîkata ye, êkiş wan e'mala ye yê mirovî dibete hîlakê. Û her wesa el-buxl şuh Bexîlî jî êk ji wan emela însanî dibete hîlakê. Vêca gotî El-Munne ew ê emelê xwe xêrê, çakiyê û qencî û me'rûfî digel xelkê ser dikete minet, gotî ev e ji elematê bexîliya wî ye û ji elematê hindê yê mu'ceb e bi xwe. فالبخيل تعظم في نفسه العطية وإن كانت حقيرة في نفسها. Got çinkî mirovê bexîl û ew ê îcab bi nefsa xwe hey, ew ê hewl bêjtin ez û ez. Welew dînarekê bikete xêr, li devî tiştekê gelekê mezin e. Harîkariya êkî bike tiştekê basît, devî tiştekê gelekê mezin kir. Her wekî gelek tiştekê mezin kir. Vêca dê rabî ser kete munnet. Dê xwe kete însanekê mennan û xwe êxîte di vê gunehê de.